Tişteke eger tu bixwazi Xwedê heş te bike. Kê li me? Ewe car em in lêngo naxwazît Xwedê hej me neket. Xwedê keyfa xwe pê neyênît. Keyfa Xwedê pê neyêt kê heye? Eger bixwazin bibine xoşewîstêt Xweday û Xweda li gunahê dingo hemiya xoş bît, goyê xwe bidere me. Wel-kazimîne el-geyz wel-afîne anin-nas wallahu yuhibbul muhsinîn. Eger kesekî xeberek gote te yan tiştek li te kir tu êciz kirî, aha eger kesekî etu esebî kirî, etu tûre kirî ya xedrek ya zulmek li te kir, kazimîn el-geyz, eger te cewaba wî nedawe, ete xwe pêşan neda ku etu aciz î, etu tûre yî, te xwe tûre nekir, te gotê Xuda te sêke. Xuda te sê biketin. Wallahu yuhibbul muhsinin. Xuda dibêjît eger te ew îşe kir e tu dê biye muhsin. Melayket dê te bi muhsin li qelem den. Wallahu yuhibbul muhsinin. Xuda ji hez wa kesê diket ew ê ku şola baş dikin. Îca lêre teb'en efû sto ye. Wekî taze me gotê. Dê efû key? Dibêje Xwedê li te xweş bî. Dê ewe heqê te ye kesekî efû bikey. Yan dê şê duayê lê bikey. Bêje ya Rebî Xwedaya, eway teedda li min kir, berê xwe da şeref û namûsa min, diaya li dû min kirin, xeybeta min kir, heqê min xwar, malê min bi zor li min zewt kir. Ya Rebî Xwedaya tu dike bikey li batî min. Dê şê duayê lê bikey. Dê şê bê ya Rebî Xwedaya tu mala wî jî xirab ke, ew ê mala min xirab kir. Ew ê berê xwe bide te şeref bike rametê min, Xweda tu welê bike xelk berê xwe şeref bike. Yanî duayê dê lê key çendî tu bixwaze. Ya sêyê eger te efû kir. Bije kure dê here min tu efû kirî. Te efû kir gunaha û çende beramberî te Xweda hinde ecrê dê bo te nivîsî. Ne zêde û ne kêm. Mesela yekî cûnek da te, mesela yekî got te kîşik kurê filan e. E tu neşê bêje tu û bavê xwe kurê filan ne çunkî te jî gunah kir. Eger te xwast heqê xwe lê bistîne bi eynî bi eynî lefz debî bêjî tu jî kurê filan e. Heqê te ye li îslamê. Bes çi ye? Lêre tiştekî heye. Eger te ew însane efû kir li pênavê Xwedayê. Ne te got min gerdena û aza kir dela biçî. Gerdena û te aza kir Xwedê dê xêrê bo te nûsît, gunahekî mezin dê bo wî nûsît û xêrê kengî? Xwedayê Tebareke we Teala li roja qiyametê li xêrê tu dê rake dê danê te se xêrê te. Zanî? Ya ya dî dê bijî ya Rebî Xweda tu rêke te da min gerdena û aza kir min efû kir. Eyha! Înşaallah em yekîn li wan e. Înşaallah em yek li wan ên ku Xuda dê me efû ket, çunkî me xelkekî zorê efû kiri li ber xatira Rebbil Alemîn. Roja qiyametê dê gaz kin. Kê ne ew ê ku kesek efû kirin tu rêka Xudayê de. Hestine pê we. Hestin! Innema ecruhum alallah, bêje Xuda ew ro dê bi xwe padaşta hin gode. Êca padaşta wê biheşt ke misoger e. Bes çi cihê li biheştekî em nizanîn. Çi çi cihekî li biheştê Xuda dê der bes Xuda dizanî. Eger te kesek efû kir, efû neke bes bêje here min tu efû kirî. Bêje li pênawa Xwedê min tu efû kirî. Da Xuda roja qiyametê navê te gaz ket. Bêjî filan rabe heste, çikî eto filanet efû kir, li be xatira filan e. Zani? Ve lêre ew ew sêyan e. Belê xwe bidê hindek ca zor zehmet e miro kesekî efû biket. Gelek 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 zehmet e. Ebû Bekr Sidîq ku ew ayeta Quranê ewel car li sewimîn hîna kesek hat cûnek dayê ewê tenişt û gote Ebû Bekr lê gerê da ez serê û lê dem yê û mel'ûney gote na min ti rêka Xwedê de efû kir. Ew ayete hat Kazimîn el Geyb Ebû Bekr ecziya xwe nîşan neda û gote min efû jî kir ti rêka Xwedayê de. Bes bela pise Ebû Bekr hati pise kesî bawer nakim hatibî. Musteh Yek li muhacira bû kurxalê Ebû Bekr Sidîq bû. Mustihe zor feqîr bû. Komelekî piçûka hebû çi nebû Ebû Bekr hemû mangê miaşek didayê we da bi xwe pê bijît. Hesta li Hedîs-el Ifk li Sûret-el Nûr teqrîben 20 ayet hatin tebriya Ayşê kirin. Gotin Aîşe wekî li rêkê hekayetekî dirêj e, wekî li du karwan maye we, kabrayek, pîremêrek hesta ço Aîşe siwarî hêştira xwe kir we ewê Aîşe haşa bêexlaqiyê diya û kabrayê kir. Aîşe kê ye? Xêzana pêxember e. Pêxember hesta got Aîşe here mala xwe. Mişkîleke mezin bû. Munafiqa û yek li wan jî Mustih ew buxtane bi xêzana pêxemberê dayika min û te Ummahatil Mu'minîn bi wê kirin. Belê. Ve hesta ew diaye pê kirin yek li wan ew Mustihe bû ku Ebû Bekir riziq didayê, nanê wi dida, bi xwe dan dikir we kurxalê Ebû Bekir jî bû. Dey dey min e muşkileke te beyna bisulmana û çito bû ez ta nebûe. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ço mala Ebu Bekir. Daîmen navê Ayşê netîna zor tû re bû dabêj tê keyfe tîkum kiça an gosto ye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem serê xwe dana ser ranê Ebu Bekir wehî hat. Nêzîkî 20 ayetê Qur'anê hat ku Xwedayê got Ayşe berî ye li û şola ku hink dibêjin. Hingo buxtan dikin. Ayşe hesta got Elhamdülillah ya Rabbî. Dayika Ayşe got şukra pêxember ke gotin ne ez şukra Xwedê dikim. Çunkî hingo hemiya şik bi min bû. Bes Xwedayê li tebeqa heftê esnamanê Cibrîl hinare xarê bi çend ayetê Qur'anê li Sûret-i Nur tebriya min kir. Felber hindê birayê ne. Eger tu çar şahid nebin ku jinekî û mêrê tu rû di gey yek de, di nav yek de nebînin tu neşê bêje ewey ew jinê zinyayê kire. Fitne û gunahekî mezin e. Li ber hindê ayeta Qur'anê hat got Ayşe tahire ye, temîz e, pak e. Ew tişte rû nedaye. Ve Ayşe çi digot? Got Elhamdülillah Rabbî Xwedaya te hindek ayet hînan bo beraeta min ku te bo misilman.